Di niha de dest bi dirûstkirina bingehê wergirtina germî hatiye kirin li nahiya Girdesên ya ser bi qezaya Akirê ve. Rêveberê Rêveberiya Çandina Akirê diyar diket, ew dê bizavan kin ku bi zûtirîn dem ev proje bi dawî bihêt, da ku îsal genim li cotyaran bihête wergirtin. Projeyekê zorê stratejî ye çunke cotyarên me barekî gelekî giran ser milê wan bû. Pêtivî bû ew genimê xwe bene Soylo, Şêxan, ev rêkeka dîr û mezaxtiyê pitir ser ratustan û bilî hindê hindek ca demîş net ma û xilas dibû neşiyan cotyar Genimê xwe radestî Soylê bikin. Rastî me zûr fişar wekî em wekû parêzgeh wekî qaymiqaymiye me yexsê ser Belînderî ku bo êkê şeş vî bingehê xilas ketin. Baneya Xwedê û hîviya me ji ew e ku xilas bît û ev sala pirosa wergirtinê li vî bingehê yanî bête cêbecêkirin. Cotyarên sinorê qezaya Akirê jî bi Kursat News didene diyarkirin ku bi dirûstkirina bingehê wergirtina germî dê gelek arîşeyên wan çareser bin. Ew yekemîn car e li qeza Akirê Saylûak bête danan nehiya Giresêne û harîkariyeke zor ya felahê diket. Çunke berî nûke çûne Saylûa Şêxan. Hed mesrefê loriya zor bî. Yanî 20 şevan, 22 roja, 23 roja da lorî da rawestît û hewa hemû mesrefê çû ser pişta felahe. Can û kew Saylûa teqrîben gele harîkariya felahê diket û xelkê mentiqê am û qeza Akirê hemiyê diket. Hinde roja 15 roja salen mîn teve sirê da para zêde çît. Ca em gele pê xwe hatin ku ev sala muhawele bikin ku em lêre dexlê xwe teslîm bikin. Her sal cotyarên sinorê qezaya Akirê gileya nebûna saylo û bingehê wergirtina germî digirin. Ji ber ku ewan bi neçarî ve berhemê germê xwe dibirin ji bo sayloa Şêxan. Ev e jî bargiraniyeke mezin Bi wan dirûst kiribû. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akirê.